Temaşevanên Dengê Amerîka ez niha ji merkeza Meraşê radigihînim. Îro roya pêncan ya erdhejê ye. Li vê derê hêvî hêdî hêdî diçirmisin. Kesên li kêleka enkazan rûniştine êdî dibêjin em li benda miriyên xwe ne. Dibêjin ku herî dawî li vê derê pêr sax silamet derketine. Niha Tayyip Erdogan derdikeve dibê ku pêzeveng, şerefsiz nizan çi medya re gotibe ku ji me re dibêje em nizanin. Hema vê pêzeve em ser de pêzeveng jî bû ser van biqase acî xwe de ser biqase vê depremê de ser de em pêzeveng jî bû. Wî ku ji me re dibê pêzeveng bira were çavî xwe bibûne. Bira were çavî xwe bibûne ka çi tûnê. Bira were çavî xwe bibûne ew ye. Em ne pêzeveng, em însan in, em misilman in. Em vê acî jî kes damîş bibe tune. Birayê te ketî ki yê min ketî ki ferq nake. Hema bira were çavî xwe bibûne. Personel me re şandiye malzeme şe çi heye? Şexsî xwe mire, ey şexsî xwe bêdê me. Niha dest me diçe tune ez xanim bî ew bikim. Malzeme tune mira yardım şandiye af hate nizam çi ye. Dest afê de malzeme tune be kone me derxe. Îro çar rone. Ku mir şima ez dikî ceneze çi bikim? Ji vir sa derket. Na kes dernaket. Du. Daj dernaket. Bêr derket. Bêr derket. Ê te kî di vir de? Xala min e, xorze me ye, ek jî heye ku xonga ku me ye. Yakınlarına verelim. Evet. Va xarzê min e, navê xwe Ebrar e, Mereş bin enqazê depremê de ma. Xarzê te? Erê, xarzê min e. Bes çend roj berê sosyal medyê va fotoğrafa bela kiribûn ku hatiye dîne, Mereş hatiye dîne, layê Edenê xwedî xwe bir dê xwedî derkevin. Bes em şopê ketin ku çend aîleyî xwestî gotî va qîza me ye, bes em nav şopê dikevin, şona xwe nava xwe derek tine, navê xwe yê we Emer e. Navê duyê xwe jî Fatme ye. Mereş qeza û depremê de derket, Edenê en son hate dîtin.